Esselamu Aleykum we Rehmetullahi we Berekatuhu ey temaşevanê ezîz, wela dixwazim ema wilo kete dilê min ku ez helbestekê bêjim, şi'r û dîwaneke golo min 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 di fikrê xwe de, di heyam û eqlê xwe de, mijiyê xwe de, wilo ser fikrê min min xwest ku ez helbestekê bi kurdî, bi zimanê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam û Nûh aleyhîsselam û Îsmaîl û Îshaq û Eyûb û Elyasa û Zulkuf û Yunus. Û Zerdeşt pêxember jî, min xwest wila ma ji dilê min hat, ez dixwazim di heqê wan hekê de qesîdakê bêjim. Înşellah Xwedaya Teala ji me muefeq bike, yanî wilo min nenivîsandî, sadece di eql û ka xwe de derî, zimanê kurdî zimanekî wilo delal û şêrîn e, ku însanek bixwaze kare ji xwe re her daîm helbesta çêke. Ewqa zimanekî şêrîn û xweşik e û zimanekî qedîm û dîroka wênakê veşartiye. Îca Xwedayê Teala nesîb ke her daîm mesela ez difikirim bi kurdî, ez dinivisînim bi kurdî û ez banga xwe li temamê kurda dikim, ez dibêjim bi zimanê Hezretî Nûh aleyhîsselam, bi zimanê Hezretî Îshaq aleyhîsselam, bi zimanê Hezretî Îbrahîm û Yunus û Eyûb û Elyasa û Zulkuf biaxifin û li ber asîmîlasyonê rabin û her daîm xwedî zimanê xwe derên. Ew ziman zimanê ku Xwedayê Teala bi Hezretî Nûh aleyhîsselam re, bi Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam re, bi Hezretî Yunus aleyhîsselam re, bi Hezretî Elyasa û Hezretî Zulkuf û Hezretî Eyûb û Îshaq û Îsmaîl bi wa re axifiye û wahya xwe, wahya nivîsandî jî û ya ku bi goh û bihîstin jî şandiye ji wan re tev bi kurdî ye. Ji bo lo ez jî dixwazim helbestekê ser wana bêjim. Ey birayê min î musliman ka goh bide, îro ez ê ji te re helbest û qesîdekê bi kurdî bi zimanê dayika xwe bêjim, Tu jî li ser bifikre ka ez çi dibêjim. Ey birayê min î musluman xwedî tewhîd û îslam û Quran şopa xwe danî. Were li heyatê Resûl û Nebîya birên tev ser tewhîd û edalet û bi rehmê. Hatine banga Xweda ayetê îla û Xweda û Yezdanê sahibê însa gotiye werin lawekariya wî bikin li pey pût û senem û tiştê beraday neçin xwe ner zelîl û rûsva jî nekin. Bi ziman û bi de'w û doza xwe bibin banga qewm û eşîr û toz û şopa bikin bere tev werin rêya tewhîda me bin. Xweda Hezretî Nûh şand ji qewmê me re 950 salî wî de'wet wan kir. Kesekî guh nedayê qencê heştêyan, wan îman anîn pêre hezar salîyan. Wan bi îman û îzzet îman û deştan, biheşt tev azad û pîroz bûne qeyna, rihê wan bûne pirpizêkê cennetan. Ew 87 mu'min û muwehîdê wan. Ew bi zimanê Nûh diaxifin kurdî, weke Eyûb û weke Îbrahîm Xelîl, weke Yûnûs û weke Elyasa û Zulkuf, weke Îshaq û Îsmaîl kurê Îbrahîm. Em ên daîm dixwazin li ber zulma ra bin qiyam bikin ber kufr û zalimana. Ego asîmîlasyona del û gelana li ber wan rabin bi îzzetê ey bira. Xwedayê me Rebbê me sahibê me ya welew kî ereb ecem romê û kurda Temam me tev xuluqand bi wesfê însa, ji bona ku em îbadet û lawekar bikin ji Xwedayê xwe bireyim secdan. Li mêj û rojî û pertûka ezîzan Bixwînin li pey wan jî bimeşin her an Bere îslam ezîz bike me ey biran Wellahî ey birayê min î Wellahî birayê min î kurmancê sax Ma tu çima bi zimanê dê û bava da Weke Îbrahîm weke Yûnûs û Nûhan Bi kurdî naaxife li xwedî zimanan. Wele îro zulmek heye li ser zimanê, zimanê Îbrahîmê Xelîlê dostê Xweda û Yezdan û sahibê me ye ey. Ey birayê min çima tu xwedî lê der Nakeve go ev ziman hunda qenc nebe, 7000 10000 sal e tê axifan, wa çiyayê Zagrosê di wa teht û welat, wa zinar û wa deşt û wa beheştê de. Ey birayê min Xweda we'z û şîretan, bi temamê ziman û çiqa ziravan, Resûl û Nebî şandiye tev wan jî îra, şîretê xwe bi wan re aniye bi zimana. Ey birayê min ma tê vê ji bîr neke, Kurmancî û Zazayî dimilî kurmanc, welewkî lorî kelhorî lokî hewreman, Tev mam zimanê Resûl û Nebiyê me. Em dixwazin li mêj û îbadet û taet, bi ziman û bi xweziya dil û her da, go Îslam hakim bibe li ser alem wela, tê me jî bira bera azadiya me. Ey birayê min ma tê nafikre çima? Em hatine vê dinyayê bi sebê bêwa go îmtîhaneke giran xwe ji me re jî daniye ey birayê min î ezîzan. Îro ez difikirim bi kitêba pirro pîroz û rizgar dike rih û canîna go însan dinyayê azad û rizgar ba. Piştî mirinê bi hurmet û bi rehmê xwe ba. Xweda sahibê temamê beşera ye, wî temam bê xwedî uluqan afirand, meşande cîhanê ji bo îmtîhanan. Werin vê îmtîhanê em jî derbas bin, bi çi şekl û şîmal û hal û adetan. Enceq em bêmeşin di riya Qur'ana pîroz û zuzgar û azadiya me şad bike li dunya û li axîretê de. Wella ey birayê min î muslumanîm Kurd û weke min bi kurdî diaxife. Şîreta min li we ye li ser di tişta de. Yek li mêj û îbet û dû taetê de teslîmiyeta Xweday û Yezdanê ezîz bibin her daîm li dunyayê îmtîhan de derbasiya îman û îxlasa xwe bikin serê xwe ji zulm û te'd û kufr û zorbê re xwar nekin daîm serbilind û ezîz bin. Bi rêya xwe da şeref îzel dunyayê, piştî wê jî li beheşt û li cennetan, li ba Yezdan û Xweda her daîm pêşiya. Me wê hebe birayê min jî bêzan be, ya di duwa şîreta min xwedî li zimanê bav û kal û xapîr û dayê xwe derê. Xwedî li zimanê Hezretî Îbrahîma û Îshaq û Ye'qûb û temamê nebî tev jî reşber, tew jî rênçber û. Dawetwanê tewhîdan lê xusûsen Xelîlê Xweda jî ji Kurdan Îbrahîm Ezîz û serbilind e Îbrahim Ma were birayê min zimanê xwe jî bi Kurdî biaxife serê xwe xwar nekî bi îzzet û bi şeref ronayiya xwe bibîne bi rêya heq û tewhîda dî. Xwedayê Teala ji we razî be. Ema û li hate dilê min got ka ez bi zimanê xwe yê kurdî piçekî bifikirim, helbestekê ser bi zimanê xwe deynim. Hem de wilo hema ji tiştê ku ji eqlê min hatiye li gora ku kurmancî çiqa min fehm kiriye û çiqas karibim bifikirim, min li ser wê fikriyata xwe ev şiîr danî û ev helbest jî min kire îlahî. Ji bona çi deme, ji bo çi ez wê dixwînim? Yanî zimanê kurdî zimanekî Candawê nake wilo qewî ne nayê gotin. Belkî di dinyayê de çiqas ziman hene temam lawikê zimanê kurdî ne. Ê ê bê goman ku yek bêje min bê tu ji kurd vê zane ez li gora Qur'ana pîroz zanim ku Xwedayê Teala nû Hezretî Adem piştî wî nake tofanê ser wê alemê radike însan tev helaq dibin 80 heb însan xelas dibin ew ji îro li erda me li Kurdîstanê li çiyayê Cûdî muqîm dibin û li wirê temamê dinyayê û alemê bela dibin. Çiqas ziman û zirav hene îşte ji wî çiyayê Cûdî, ji bajarê Cizîrê û ji mintiqa Kurdîstanê belayî temamê dinyayê bûye. Ji bo lo ey temaşewanê ezîz, îro ez dirênim, bêgoman ev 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 dewletê zalim û ku irqçî ne û mustekbîr in û zalim in û te'dê li însana dikin dixwazin ku zimanê me jî asîmle bikin, em temam bibine ro. Û zulm Xwedayê Teala qebûl nake. Xwedayê Teala dibê meylê zulmê nekin, meylê zalima nekin. Zulm û meyla zulm û zalima çi ye? Gereke însan zimanê xwe ji bîr neke. Wextê ku îro em asîmle bin, demekî me meyla zalima kir, me me meyl û teslîmiyeta wa zalima kir, Xwedê ji wê ne razî ye. Ji bo li gereke em xwediyê zimanê xwe derên, her daîm, her wextî li her ciwatê bi kurdî biaxifin û weaz û nesîhet û şîretê xwe jî mumkin mertebe gerek em bi kurmancî deynin û gereke zarokê me, pîrekê me bi kurdî biaxifin, bi kurdî bifikirin, bi kurdî binivîsîn. Encaq em ê wilo zimanê xwe teslîmî zarok û neviyê piştî xwe bikin. Xwedayê Teala ji we razî be bi selamet înşellah.